Ladekê zorlixî çê dike. Qonîka, qonîka hişk e. Belê. Li ku der rabe ji Yani hişka? kitaba wî ya ew şerha Izziyê ew kê jî tesnîfê jî hem şerha wî hem a Fezilcî hem Qeredaxî her du jî hişk in yani. Hişk in, hişk in, belê. Her du jî hişk in. Euzu billahi semî'l alîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Amma ba'd. Dersa be şerha makulat Kızılcı Karadağ. Musannif Kızılcı, Şarih Karadağ. Mala min goya hevdu mane dikin maalesef daha eş dikin. He? Evet. Sümmel cevheru. Me me anî mefhum ma'lum me go dudune mevcud ma'dum mevcud dudune mümkün vacib û me eviya go îca em mevcudê me ev mevcud em ê tarîf ka dibîn mevcud vacib mümkün û veya xud mümkünê mevcud yan cevher yan arat. Mümkünê mevcud yan cevhere yan jî arad e. İca mümkünê mevcud ku dibêje mevcudê bilfiil yani ku mevcudê ew hê çê bibe ew ya hê nebiye cevher û nikarî bibe arad e. Çünkü hê tune ye tiştekî ra tune ziyara vasiyeta bi cevheriyetê bi aradiyetê bi nayê kir. İca gu sümel cevherül gu imma cevherun in istughni an mahallin yuqawwimuhu. Eger ji mahallekî ku wî qaim bike wî bîne meydanê eger ku ewk be xenî be yani ihtiyacı bi bal mahalle mukavvim ve tune be wê gavê cevher. Yani bi zatê xwe bi şexsiyeta xwe qaim be ji dikaribî wî tasewir bikî bi nefsa wî û dikarî wî xaricen mesela yaxud bibînî tu wî tarîf bikî ew ya neka tê gotin cewher e. Tamam ez ulan. Belê meşxul ya do dî. Belê. û îca gu gu Ve imma aradun in lem yestaghni. ve imma aradun in lem yestaghna anhu. Tamam. Eger qiyama bi nefsê ne müstehni be illa tê gere wî bi zatekî ve bi cewherekî ra wî tesewir bikî wî gavê arad wekî rengo. Belê belê. Wekî renga ehwalê arîde ehwalê ku ji însan çê dibin nevana Belê belê. çi ne ewana aradin mesela rabûn rûniştandin ev hereket kirin evana tev arad. Belê. Halin aradin yani. Belê. İca got ki sümmel cevheru. Mümkün megu, mümkünü mevcud cevher arad. Peki ica cevhere mi bir? Cevhere ana beje pencin, ev arad ji beje ne yahad. Belê. Ey bahsa wana. Belê. Sümmel cevheru qaddeme çima avli cevhere gotiye. Li şer halbuki avli ademe li gori mümkinata avl ademe paşê vücude. Belê. Yani adama mümkünü mukaddem el vücuda wiye. Çünkü hadise. Belê. Hal يكوسا قالت دست بعولي عدم Cevher cevherê ne li ademê teqdîm kiriye? Cevherê li aradê teqdîm kiriye. Ê cevher ji ber ku bi serê xwe ye ew şereflîtir e ji tiştekî ku ne bi serê xwe ba. Ha? Ya na bitişek ez mi tişkî dibêjim. Yani şimdi di evvel da emsel mümkünü xeberdin. Mümkün. Mümkünü me mevcud cevher ve arade eviyat. Tamam. Mümkünü mevcud cevher ve arade. İca ew mümkünü ku hê natiye dünyayı eviyat wasa bi cevheret ve ariyeti naykirin. Tamam. Naykirin. Ama o mümkünü mevcud cevher ve arade. İca cevher dibêje ewilî çima li şerefi için bir şeref ve cevheriye biçi bil istighnai. Tamam. Ku mistexniyê bi serê xwe ye, îhtiyaciya wî bi bal yekî ku wî bîne meydanê tune ye. Belê. Yanî xelq xwe pê va digire, ew xwe bi xelqê ve nagire. Tamam. Yek li şerefî û we kewnî zatiyen lîma tehtehu. Cewher ji enwa û efradê ma tehtê xwe re ji wan re zatî ewana dikevin binî. Yani wexta ev cins cewher cinsê wan cinsê wan efrada ye. Tamam. Mesela ewan efrada ew jî qism new'en. Ji new'a ya çi efrada. Mesela new'ekî ji wan cewhera em bên kevir in, heywan in. Mesela ewan heywana jî em bên in. Hîmar in, feres in, ewana jî ewana jî heta new'ê wan hene, efradê wan hene bûyaway dekişt. Îca go huwe, wehwe. Go cewher. Fî îstixdam. Di huwê de îstixdam heye. Halbukî mêrik ji me re go cewher go îma cewherun cewhere eger ku istugnî an mehellîn û qewîm bû û yan erede eger ku ne mistexnî be û got cewher û got wehwe cewher el cewher û wehwe huwe el cewher wehwe el cewher ev demîra wê re cêbil cewher ku dibêje bi îhtîbara enwa û efradê wî yani ku enwaê wî heywan û kevir û filan filan û bêvan in. Cewher ev in, dar in, ber in, filan in. Û îca wehwe ne bi îhtîbara efrada, mutleq. Bi îtîbara tesewura ku di efrad tehequqa wî di efrada heye bê ev ya ku em bibêjin a cewherê me ye am çimkî wexta ku em efrada jê bigirin em kîja ferd bigirin ê di derdikeve. Halbukî em mexsûda me ferdê nîne mexsûda me em amê terîf bikin. Yani ew cinsê ku şamilê li ser tamamê enwa û efrada tê em wî terîf bikin. Aca ku ew be we we a ew el mewcûdû la fî mewdûî. Ew evê ku mewcûdê ne di mehellekî de. Yani mehellekî ku wî bîne meydanê mesela em ê spîkayî di mehellekî ku wî bîne meydanê kaxiz e we yaxud cismekî de heye. Ama ev cewher mehellekî ku wî bîne meydanê de nîne. Bi nefsa xwe sebet. Ey mehellîn yuqewîmuhu nîne. Di vê durimê de fexerecel eredu. Ereb derket. Çimkî ereb ew jî mewcûdekî ye ama mewcûdê fî mewdûîn nîne. Mewcûdê fî fî mehellîn yuqewîmuhu ye. Yani weka mana herfê mana ismê ya eyn wisa ya. Belê. Heta mana herfê mana ismê jî daha dê miyelim de mana herfê jî di nefsa wê de ye ama ew ew nefsiyeta wê jî baliyê bi xelqê ve. Qamê bi xeyre. Îca ev yanêka jî ev jî ev tiştekî ye ama evî tiştê anêka hebûna wî baliyê bi kî ve ye? Baliyê bi mesela cismê ve ye. Wedexele di vê tarîfê de daxil dibe ku dibê el mewcûd û la fî mewdûîn ne di mehelê de ye. Çi daxil bû? El cewheriyetul haletu fil heyûla. Es-suretul cewheriye wedexelet Es-suretul cewheriyetul haletu fil heyûla. Es-suretul cewheriyetu ew suretê ku mensûbê bi bal cewher va ye. Mesela darekî düşünce bibe, însankî düşünce bibe, zeydê düşünce bibe. Düşünca ya piya wî ku tê çikî, destî wî heye, lingî wî heye, çavî heye, filanî heye, heykelekî tê çet çêdikî. Ev suretekî cewherî ye, para ye. Ama evî sureta nika halê di çi de ye? Di heyûlayê de, di hebûnê de ye. Di heyûlê de. Ev yaneka jî, ev jî bo bû ku çi? Ev jî bû dexelet suretul cewheriyetul haletu fil heyûla. Çima ew ya daxil bû binê tarîfa cewherê ew jî bû cewher? Çimkî ew jî cismekî ye. Çima? Lienne mehellaha geyru muqewwimin leha bel hiye muqewwimetun lehu. Mehelê wî suretî miqewimê suretê nîne belkî suret miqewimê mehelê ye. Yanî ew xiyala hespê, feresê, Ahmedê tu çê dikî di xiyala xwe de destî wî heye, lingî wî heye, çavî heye, gewdî wî heye, filanî heye bê a evê xiyala hanê ka ev yanê ka tu ewa çê dikî ev ya di Binê ev ya ne xiyala ha. Eva xiyalê wê ne. Ev yê ku ev yê ku ev ya suretekî tu çê dikî suretekî. Binê ev ya suretê zêhnî nîne. Evê tu vê suretê zêhnî ye. Suretul cevheriyetul haletu fil heyula. Tamam. Ama ne ew ka. Ew suretê müsaade bûr kî. Ew suretê ku cevheriyê ku hal mewcudê di heyula. Mesela kî atom em bêjin netron proton. Tamam. A ev netron proton ku di atomê de ye. Ev suretekî cewheriyê û di vî de ye. Evî sureta nika ra ev jî daxilbûtê de ji vî ra jî cewher tê gotin. Ew Çima? şekilstandina, ew şekilstandina wî ha. Ew şekilstandina wî bi xwe. Ew ye çima lê enne mehellaha, mehelê wî suretî xeyru miqewimîn leha. Tamam. Yanî ew heyûla wî suretî çênake. Bel hiye suret miqeyyimetun leha, miqewimê mehelê ye. Mehelê heyûla ye. Tamam. Miqewimê mehelê ye. Ew mehelê çê dike. Sûret mehelê çê dike. Ne ku ew mehel sûretê çê dike. Ê ku o hal de ku bûya wê be dimekî bû çi cewherê me bûn di do. Yek jê ava ku el mewcûdetu la fi mewdû'în ve yaxud el mewcûdetu fi mewdû'în ew mewdû'ê wî jî ku heyûla be. A bû di do. A bû neber. Ya ihtirazê li viya dike. Ve nuqida cem'en bi suweril aqliyeti lil cewahiri. İja tişkî din dike. Ve nuqida cem'en bi suretil aqliyeti lil cewahiri. A ija ev ya ku dike ev ya jî dikeve binî. Bi vî newayî ev ya jî dikeve binî. Hal hal kere viya. Yani wexta ku tu bibêjî, tu bibêjî El mewcûdû la fî mewdû'în ku cewherê ku haletê di heyûla de wî jî têkî binê cewherê ewan sûretê eqliyê ji cewahira ra ewana jî ku mesela tu xiyala Elî dikî a Welî dikî darê dikî gewdê wî dikî a ew xiyal bi viya dikê. Çima lîkewniya mewcûdetin fî mewdû'în ew jî mewcûdê di mewdûekî de, di cîkî de ye. Ew jî îllahî di zêhnê de mewcûd. Di zêhnê de, eh, mewdû zêhn e, eh. Di zêhnê de mewcûd e. Û mea enneha ewan suwera cewahîru cewherin binan alel qewlil qalî ala mezhebil qalî bina ser mezhebê ku dibê bi ennel hasile fî zêhnî mahiyetul eşyayî. Mahiyatul eşyayî. Gotiye mahiyatun. Mahiyatul eşyayî. Hasilê di zêhnê de mahiyeta tişta ye. Eger ku li gorî wî he? Yani ew jî şeklekî distîna. Yani eger ku li gorî wî be ewan sureta jî ketine binê cewherê. Ew jî yani ew jî tiştekî ne. Halbukî mesela ew fotoğrafê ku menqûşê li ser dîwar e. Yaxud mesela tişkî din bibêjin. Zeynep. Zêna te da nana zêna te da. Tu di zêna xwe da di şeklê darê. Ev kelimekî dibêjin. Mesela Ku tu dibê Zeynep. Zeynep ew şexs e yoxsa Zeynep Zeyn û yê da nûn e. Her du jî nîn. Em em binê ku tu Zeynep difikirî ew ew ka wî ew şeklê wî ew fotoğraf ew nexşa wî ew nexşê wî ye ku tê zêhna te a behsa wî dike ha. Adeja müsaade bike. Ez kelimekî din bêjim. Eger ki Zeynep ew şexis be wexta ku dibê Zeynep dey nakeve devê me. Ew şexs nakeve devê me. He? Nakeve devê me. Û ku ne ew şexs be, ku merik dibê Zeynep talîqu çima Zeynep tê tê berdanê? Talîqunê nevjê berde ez Sade bikî di vir de tiştî heye. Em bên ser sûretê jî an. Di vir de tiştî heye. Deqekî deqekî. Ez ulan. Wextê ku tu zêna xwe weka fotoğraf makînesiyê bihesibînî. Darekî dibînî, haspekî dibînî, însanekî dibînî. Teq çawa te wî dî, bi duyê organiyê xwe, bi çavê xwe ew fotoğrafê wî dikişîne davê zêna te. Ew fotrafê wî sûretî, wî fotrafê ku kişand avêt zêhna te. A ew wî fotrafî çi ye? Ew cewher e. Ê ku cewher be. Ew mahiyeta wan eşya be. Eger teqdîra mahiyeta wan eşya be cewher. Ku eş ku em bêjin ew fotrafê ku hate zêhna te cewher be, ê ew qaimê qaimê bi zêhna te ye. Ê qaimê bi zêhna te te gote cewher di di mewduekî de xwe nagire. Ê vay bi zêhnê xwe digire. Ka tu viya çawa ji nû derdixî? Ew behsa yê bika. Ha. Ya got ki ewa dewam kir. Got wel îxtilafu fil wicûdî wel ehwalî tabi'etî lehu îxtilaf ew ya heye tune. Ew suretê zêhnî heye tune. Ev ya îbtîdaiyeyekek e. Cumlekî îbtîdaiye. Wel îxtilafu fil wicûdî wel ehwalî tabi'etî lehu. Îxtilaf di wicûda wî û ehwalê ku tabi'ê jê re ne. Mesela ku tu bibêjî tu wî fotrafê wî şeklî tu eqlê xwe de çê dikî. Ew ya ew e ne ew e. Eynî wî ye ne eynî wî ye. Elbette kî ne eynî wî ye. Ama şeklî wî ye. Têda îxtîlaf heye. Mesela hinkî dibêjin ku ew be wexta ku tu bî agir gire devê te bişewite. Ku tu bî bûz gire devê te bicemide. Halbûkî tişkî wisa tune. Tişkî wisa tune. A di de îxtîlaf diye. Ew e ne ew e. Ew hinkî dibêjin tabî. Ez rom îxtîlaf di mesela ev suretê zêhnî suretê zêhnî di Ev ya heye tune. Tamam e. Yani di wücuda wî de di wücuda wî de jî îxtîlaf heye. Û ehwalek tabi'ê ji wî re bin jî di wî de jî îxtîlaf heye. İşte mesela em ehwalê tabi'ê wî, ehwalê tabi'ê wî çawa ye meka çi? Mesela tu vê agirê ku di zêhna xwe de çêkî, agir di zêhna xwe de çêkî. Ê eger ku ew ehwalê agir, halê agir şewitandin e. Ê pekî ew tiştê di zêhna te de, ew halê zêhna te de ew ya dişewitîne, tişkî naşewitîne. Naşewitîne, na. Ev ê derva, ev ê xaricî dişewitîne, ev ê zeynî naşewitîne. Ê zeynî naşewitîne. Ê xaricî be destê xwe têkî ye bişewite. Destê xwe têkî cemedê ye bicemide. Ama ev ya ê zeynî de tişkî tune ye. Naşewitîne rast. Tamam. Ev ya bina ala mezhebil qalî bi enna hasile fil mahiyet fi zeynî mahiyatul eşyayî. Ez ulan, firqa nabeyna wucûd û mahiyetê ji hev heye a. Belê. Tabii tabii tabii. Vücudu mahiyet ji heve çima? Mesela mahiyet ev ku jê ra umq û tul û yani şekil heye şekil. Hakikata wê tere got hakikata wî çi be ew ji wir tê. Mahiyet hakikat. Ez olan mahiyet neke hakikat. Mahiyet yani ev ku ev ku jê ra jê ra şekil heye ha. Hama Rabbê alemê mewcud e ama jê ra mahiyet ne. Mahiyet ji Xwedê re tune ha. Cewher jî nîne Xweda. Xweda cewher jî Dikarî bê cewher e jî. A mewcûd e ha. Minê mewcûd e. Mewcûd e ama ne cewher e. Mewcûdê wücûda ew ke wücûda wacibiyê ye. Tamam. Tamam ez kerem ke. Ev jê qetandiye yani. Tamam ez Ve ema indel inde men qale li cem evê ku dibe kî innehu hasilê zênî. Suretê zeynî. Eşbahul eşyayî el muxa eşbahul eşyayî el muxalîfetu leha fîl mahiyetî el minasîbetu iyaha minasibeten mexsuseten biha ama a li cem biya fela neqde îhtiraz nayê. Ew dibêjin ew dibên yani ew ew weka şebhekî ye. Şebh yani weka ew innehu ewlî ewlî bi innehu ew hasilê fî zêhnî demîra huye rajê bar hasilê fî zêhnî ya ewlî bike. Suretê zêhnî belê. Ew hasilê zêhnî eşbahul eşyayî gewdê tişta ye. Ama ew eşbahê ku el muxalîfetû leha di heqîqet da muxalif e. Bi kurmancî vê peşna wî ye yanî weka siya wî ye weka gulga wî ye. Tamam. El münasibetu iyyaha. Û ew eşbah münasibê çi ye? Münasibê bi wan bi wan eşya ye. Münasibeten mexsûsen biya münasibetekî û xasê bi wan e. Mesela gewdî reş e, spî ye, kin e, dirêj e, eqilî ye, bêeqil e, dîn e, jîr e, ewa hişk e, sert e, ewa ye. Wekî fotoğrafê hespekî, fotoğrafê meriv ku mesela dîwar de ye ve ya xwe di telefonê de mer fotoğrafê xwe dikişîne xwe dibîne. Çawa muxalife jê re? Eynî wî ninekî. El-muhalifet la fil mahiyeti. Müsaade bike kelîme kişte. Televizyonê vedikî. Televizyonê da herkes derdikeve derva wa tu lê nêrî wa xeber dide filan bêvan. Tu tele dema çax bikişî berî wî merivî dê û meriv tê kuştinê. Muhalifetê la fil mahiyeti divê mahiyeti da. Di eynî heqîqetê de eynî wî nîne ha. Xiyala wî ye, xiyala wî. Tamam. Xiyala wî eynî wî nîne. Tamam. Ku eynî wî be gere bê kuştinê, ku eynî wî be gere devê te bê cemdandinê, ku eynî wî be gere devê te mesela destê xwe bidî bişewite tiştî te tune ya. Ne eynî wî. Men. Allama fi şerh hidayet şerh hidayetê da wa. Fatih Eğuni fela neqde li enna e'radun xariciyetun Evanan ki erezê xaricî ne yani çawa xaricî Eredê eynê vê mahiyetê nîne. Çawa xariciyetun çawa yani? Eradun xariciyetun. Binê Müsaade bike tu bi rê de diçî siya te heye. Ev siya te eynê te ye. Yani xaricetun mana ku xarici ji zatin, xarici ji wî cewherî ne. Tabi tabi xarici jê ne, derva wî ne. Fotoğrafê merv eynê merv. Ew tiştê ku merv di xiyala xwe de çê dike wî şeklê wî merivî, ew şekil nefsa wî merivê nîne ama Münasibetekî benzeretîkî heye tê de ew xwest. Tamam. Benzertekî heye yani ku eynî wî nîne yani manayî ev ye. Mene. Yani ana ev ya me ew kê da xwend gelin bewiyê da me xwend. Newsa. Tabii tabii. Hmm. Kingê we xwend? Ev ya gelin be. He? Kingê? Wexta ku me kelamê xwend têşid. Ha. Tamam. Sıdîqê Dewanî. Bele bele. Celalê Dewanî. Celalê Mehmed Dewanî. Ve ucibe ezra. Ve ucibe. Peki kî jaye? Yani te got ki bi viya xera dibe. ونقد جمعا بصور العقلية للجواهر لكونها موجودا في موضع ومعنا جواهر إجا وأجيب أم جوابا بيا دك أم خلانا بأن المراد ماهية إذا وجدت في الخارج كان لا في موضوعه. Hinkî mahiyetê wisa Mirada me bi bi cewherê marada me bi cewherê mahiyetekî wisa ye wexta ku di xaricek de hebe ew di mehellî yuqewîm wî de nîne. Yani ew şebh jî tabi'ê tabi'ê eslê wî ye. Mesela ew şeklê darê ew şeklê darê ez olan tabi'ê eslê xwe ye. Eslê wê wextê ku di xaric de hebe xwe mehelekî ve nagire. Ew hesp, ew însan wextê ku xaric de hebe xwe mehelekî ve nagire, em êdî dibin şebha wî jî, em vê sûreta wî yê zêhnî jî ew jî cewherekî ku xwe mehelê wî pê ve nagire. Em wisa hesbê. Belê. Binê kekê binê çi hat ke viya cev qetî niha. Tamam xweş e. Ew dibê kî bi ennel murade ku dibên cewher tarîfa cewherê dike dibê dibê el cewheru el mewcudu la fi mewdu'in yuhel yuqewîmuhu mehelek yanî mahiyetekî wisa ne wexta ku di xarîcî de hebe ne di mewdu'ekî de. Ve in lem tuced fihi eger di xarîcen de ew mahiyet tune be wê gavê ku tune be xwe ewa wî mewduiyeta wî jî tune tune be tune. Mesela zolan daim bên dar ew ew suretê darê çe zêna meriv. Tamam ew di xaricen da jî heye. Îja ku di xaricen da tune be suretekî te yê zênî ye tu eqil dişûnmiş dibî eqil. Ê eqil ji derva da jî ew key tune. Ji derva da jî yani suretekî wî xaricî tune. بأن المراد ماهية إذا وجدت في الخارج كان لا في موضوع Tamam. وإن لم توجد فيه Mahiyet eger mewcud nebe ew mahiyî di xaricên de tune be Tamam. ê wê gavê ji cewher Ve in lem tuced fi cevabı çi ye? Cevap tune. Yani binê got bi îza weced fil xarici kana la fi mewdi. Îca we îlem tuced fî vê gavê wexta ku mewcûd nebe di xarice de wê gavê demekî cewherî ne arad. Ez olan em ewa vêjin. Binê bi enel murada mahiyetun îza wecedet fil xarici kanat la mewdu'an we in lem tuced fî. We in enê weslê be xweş e. Ve lem tuced xwe de ber ku? Sida ewa bêje cewaba wî nebêjî xweştir e ha. İda kanet İda wecedet fil xarici kan la fi mewdi'in. İca ve in lem tuced fi eger di xaricen de tune be wê gavê demek çi ye? Di mewdu'ê de ye. Bu arad yanî ne cewher ha. Ya aql ez zolan. Aql suretekî zeynî jê re heye. Sida ji aqil re tiştê ku ji aqil re ji ruh re ondan sonra çend madde hene ji vana re pir ji binî ne felsefecî dertê ne kelamcî pir ji binî derdike. Ev aqil. Aqil jî wisa ye, ruh jî wisa ye, her jî wisa. Tamam. Ê ez olan. Yani sade bike kelimekî bêjim. Di vana da di aqil û ruh de mesela tarîfa melaiketa felsefecî dikin tarîfa wan muxalifê Quranê. Divê melaiket vê erwahê mucerrede ne. Ecsamê erwahê divê ecsamê mucerrede ne. Yani perçê wan tune. Ê Quran dibê ki dibê melaiketin ulî ecnihetin mesna ve sulase ve ruba'a yecrû fil xelqî ma yeşâ. Yani ku melaiket ecsamê murekkeb in. He? Cin ecsamê murekkeb in. Em em ileride sana haber den az ulan. Mugo. Em ileride sana haber den. Dixwaz ders bilar vir bas be. Tamam. Yani li ser vana inkî xeberdanê wan ev hene önemlî hene. Tamam. Ewan xeberdanê wan önemlî ew bi xwe jî nabeyna felsefeciya û kelamciya da. Seyda. Ha. Wextê min tune ez ê rica kişte bikim. Di vê meselê de mesela suretê zêhnî cewher e ya ne cewher e ez ê kitab kişta re bişînim. Kitab ki bi erebî ye. Tefsîlekî xweşik didê ki eynî gotinê ew zebzewarî te li binî dibêje ya eva Celalê Dewanî a wan evê ku ana behsa wan dike tev îja Ew ana tev werin Seyda. Tamam işte berî wî berî ku were berî ku were Ew ana werin sibê sibê jî neyê disba sê siba vê meselê hel dibe ya. Tamam ez ê ez ê kitabê bin nîşanî didim pir xweşik mane dike. Haydê emanetê Xweda xatirê te. Ne çav.